فيه القرآن. نطلب عفوا والغفران. أهلا يا شهر الخيرات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤان و گوهدار بوێر ئف ئێم، سلافێن خودێ ل وە بن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دیسا ئەم بۆرەنە گەل بەرنامەیەوە چروسکێن ڕۆژیێ ئیرۆ خەلکەک نوو هون لمە تەماشە دکەن سەر وەشانا زندی. هون کارن ئێ بخوازێ پرسا خو بشێنێ دریا تەعلیقەکیرە سەر وشانێ، ئەمێ بەرسڤای بدەن، یان ئێ بخوازێ دریا واتساپێ رەژی سەر نەمرا 093 82 80 81 4 ئەمێ بەرسڤاوی بدەن ان شاء الله تعالی. ئیرۆ مژارەکی نوو bi navê ji erkanê Îslamê Ez-Zekat. Lê berî beriya em derbasî mijara xwe bibin, xeleka xwe ya îro, em ê herin navberekî kurt ez ê we bikirim. أهلا يا شهر الخيرات أهلا بكثير. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we û taata we tev de qebûl ke înşeallahu Teala. Xwedê Teala va rojên talî dawî ji Remezanê me bigihêne şeva Leyletul Qedrê de jî tê de û arîkariya me bike. Ev sê çar roja cew xeyrt piçkî cew germ bû. Ev 20 rojê çûn, 20 rojê ewil em pê nehsa ne tî bûn ne birçî bûn. Ji ber ku cew gelkî xweş bû, cew zistan bû yanî me sope pê dixistin û cew xwe hînik bû. Ev rojê ev rojê sê çar rojê talî germ hebû. Welakin ew jî mizênin her tiştek bi ecrê xwe ye. Weke dibê el ecr ala qeder el meşeq. Yanî wilo ew rojiya wilo bê tehm jî nexweş e yanî. Yek rabê hema rojiya xwe hemikî di xewê de biqedênê mîsalen ewî ti feyde ji rojiya xwe nekir. Ew însanê ku te'bê di rojiya xwe de nebînê yanî ew na ecrê wî jî wê hindik bê. Fe çiqa ecrê çiqa meşeqet hebe û çiqa te'be te'ba rojiyê hebe bêhtir jî ecrê wê jî înşallah li cem Xwedê jî mezin e. Mijara me ya îro ser ruknê sisiya ji erkanê Îslamê, stûnên Îslamê ez-zekat. Zekat mustelehekî Îslamî ye. Zeka ji gotina luga zimanê erebî de zeka ey nema. Yanî zeka yanî zêdebûn e. Fe wextê ku zekatê tu didê kenû yanî Xwedê Teala dibêje ev mal zêde dibe. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê ma nequsa malun min sedeqa. Mal kêm nabe ji sedeqa. Bi sedeqa mal kêm nabe. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam. Bil'eks Xwedê Teala gotiye meselû'l-lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillah kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fî kulli sunbuletin mi'etu habbe wallahu yudâ'ifu limen yeşâ wallahu wâsi'un alîm. Îzen Xwedê Teala dibe ê ku sedeqê dike weke yek ê cotkar ê fellah wextê diçe bizrekî tavêje erdê de bizira xwe bizirê bizir tavêje ji bizirekê ji libek genim dibe sunbulek. Ew sunbul heft sunbula digire. Her sunbulekê 100 heb dikeviyê de. Fî kulli sunbuletin mi'etu hebbe. Fe ji libekê bû 700. Fe Xwedê Teala dibe ê ku sedaqata jî bikin û ê ku zekata xwe bidin weke vî însanî. Xwedê Teala malê wa wê ji wa re zêde bikî. Xwedê Teala ji me xwestiye gotiye innellezîne âmenû ve amilû's-sâlihâti ve eqâmû's-salâte ve âtew'z-zekât. Lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ xewfun aleyhim ve lâ hum yehzenûn. Xwedê Teala ev ecrê ha daye şehîda. La xewfun aleyhim meselû'l-lezîne qutilû fî sebîlillâhi ew innellezîne innellezîne Xwedê Teala gotiye la xewfun aleyhim ve lâ tehsebennellezîne qutilû fî sebîlillâhi emwâtun bel ehyâun velâkin lâ teş'urûn. Ayeteke dî de la xewfun aleyhim ve lâ hum yehzenûn. Fe Xwedê Teala ew ecrê şehîda daye ê ê ku sedaqata jî dikin, ê ku zekata xwe bidin, ê ku herîs in malê zekatê derxin. Xwedê Teala dibêje. Ve huwellezî enşe'e cennatin ma'rûşat ve gayre ma'rûşat wen-nexle wez-zer'a muxtelifen ukuluh wez-zeytûne wer-rumâne muteşâbihen ve gayre muteşâbih kulû min semerihî izâ esmera ve âtû haqqehu yewme hasadihî ve lâ tusrifû innallâhe lâ yuhibbul musrifîn. Îzen roja çinî We çinî ew ziraeta xwe hûn ê nefsa rojê de atu heqqehu yewme hasadîh. Roja we semere jê kir, ew intac hat, mûsim, hûn ê zekatê dirxin. Pêxember aleyhî selat we selam daye xuyakirin gotiye stûnê îslamê pênc in, îslam ava bûye ser pênc tişta, Şehadet en la îlahe îllallah we Muhammedun Resulullah, îqamus sala, îtauz zeka, sewmu Ramadan we hiccul beyti limen istata'a ileyhi sebîla. Îzen zekat ruknek ji stûnek ji stûnê îslamê ye. Pêxember aleyhî selat we selam Muaz şeyan de Yemenê gotiye de goya Muaz exbirhum bi şehadetê bêje wana no bikevin îslamê de bê la îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Fe in hum ecabûke lîzalik heger biya te kirin îstîcabe kirin bêje wa Xwedê Teala 5 maj ser wana ferz kirina di şev û rojê de. Heger ku ew jî pêk anîn fe e'limhum ennallaha qed ferada aleyhim sadaqaten tu'xezu min egnîyaihim feturaddu îla fuqaraihim ew turaddu îla fuqaraihim. Bêja wan e ino Xwedê Teala sedaqek ser we ferz kiriye, ferz kiriye. Eva zekat. Ji têra tê standin didê didine feqîra. Fe zekat yanî me got erê mustelehekî îslamî ye lê ana bûye mustelehekî alemî. Heta ana darîbek li Swêd ew dewletek ji we Îskandinafî heye Navê wê ne Darîbet Zekat, eyn bi navê Zakat. Ew ji misilmana birine, yanî ew Xwedê Teala wextê ku însan xuliqand û û beşeriyet çêkiriye, zanê çi wê bisalhênê. Wellahî wek ulema dibêjin, dibê wellahî di kîjan bajarî de, di kîjan welatî de, di kîjan gundî de bê ku Ê têr zekata xwe derxin bidine feqîrê xwe wellahî kesî mihtac namênê. Wellahî tu nema dibînê kes tesewulê dike yan şehadiyê bikê. Heta meşakil wê kêm bibin. Ji ber ku gelek cara meşakil ji feqîrî çêdibin. Ew meselen ê diçê diziyê dike, ew yê diçê meselen dikeve ew bîetin meselen bîeta feqîriyê daîmen meşakil pey hene. Fe Xwedê Teala esnafê musteheqîna zeka ê zekatê hedidandiye di Quranê de heşt sinf in, çê nabê sedeqat ê ferz. Sedeqat di qism in. Sedeqat hêne ê tetewuî û sedeqat hene ê ferz. Ji sedeqatê ferd Xwedê dibêje innema sedaqatu lil fuqara wel mesakîn wel amilîn aleyha heta taliya ayetê ew ev sedeqat û zekatil fitr ya ku niha di Remezanê didin ew hesren divê ji va mustehiqîna re herê. Xwedê Teala an em ê behsê bikin kî ne ew ê mustehiq ew bi îtîbar ayet me got em ê bêjin ew kî ne. Ji kî ne fuqara in. Mesakîn. Teyb yek bêje ferq neqebîna cuda neqebîna feqîr û miskîn çi ferq heye? Di ulemayê me gotina li cem me mezhebê Şafiî dibêjin dibê ew feqîr ew ê ku tişkî wî tune ye. Yanî weke dibê me'dûm e. Ne mewridê wî heye, ne ratib heye, ne bab rizqek heye. Yanî diçe roja bişixulê wê nanê xwe ye, roja ku neşixulê nanî nîne. Ev feqîr e. Miskîn heye pê re lê têra wî na nakî. Meselen em li ana em bêjin muwezifê îro heger îtîmadê ser ratibê wezîfê tenê bike îro îtîbar dibe miskîn. Çimanê ratibê 200 300 hezar e, bere 500 hezar bê, êşkêmanî yanî aîle herî biçûk bê û yanî mustelzematê ê herî muhim dirûrî ji heyatê re bikirin êşkêmanî 3 milyon 2 milyon 3 milyon wereqe ji wer dibin çiqa yanî aîlek biçûçik bê. Fe ji ber wilo evna yanî ew jî sedeqe lê diçê. Ew ne ê miskîn e welew yanî muwezzif e ratibî heye bes me feqîr o be bo ku wê ratibî têra çi bike yanî. Xela îro meîşeta yanî biha fe têra wî na nake. Yanî ratib divê sê çar şixula pev re bike yan leheqê ne yan naleheqê ne jî. Ew jî wel amilîne aleyha ew ê muwezzif ê ku ser darîba û wana zekatê didin hevdû. El muellefetî qulûbuhum ew ê ku nû ketine dînê îslamê de ji bo em wa kesib bikin, ji bo em wana bikişênin dîn de, ser dîn de. We fir rîqab ew ê berê ebid hebûn ew ne dixesisandin ji zekatê ew ebid pê hur dikirin, diherirandin. Aniha ulema dibêjin ji dêla wa kesa ve ew ana ebid nemane hene ê di hepsa de ê di zindana de. Wextê ku meselen berdana wa ser pera mabê mero karê wa perê ji dêla vê rîqaba bidê ê evê di hepsa de moro wa pê derxî. Ew ê bi kefala û bi pera derdikevin. Welxarimîn ew ê deyndar bê. Yanî welew yanî meşarî'î wî hene welakin deyndar e yanî deyn ser çêbûne ew jî lê diçê. Fî sebîlillah, fî sebîlillah gelek deriyê fî sebîlillah hene cîhad yek ji wana ye. Ema wekî dî hineka gelek ulema gotiye fî sebîlillah el ilm fî sebîlillah e, el dawe fî sebîlillah e yanî li duata diçê li Kesê xwe ferrixandine ji dawê re, kesê tulabê ilm bê, fî sebîlillah ji war diçê, ev temam ji war diçê. Webni sebîl, ibni sebîl ew ê ku yanî çûbû dirêkê re, ew çûbû seferekê û weke dibê inqeta'et bî subul, perî neman û winda bû, nema karê ne bigihê ehlê xwe û ne kurê cih e ku ji xwe re bişuxilê, yanî belkî li cihê wî ne Xaseten ana ana heyat xweş bûye karê bi telîfonekî îro meselen ji Ewropa ji Amerîka bi hezarê dolara te bihewlênê. Ema berê ne wilo bû yanî berê yek bi seferkê diçû wek ana teyare û ev tişt nebûn fe bi meha diman dirya de belkî şeş meha salekê bêhtir diman di seferna de yanî diçûn safirîn dimane dirê de. Fe digihan welatekî yan bîkon meselen perê wî jê hatin dizîn yan li îflasê de mesrûf pêr nema ev îtîbar dibe ibn sebîl welew di welatê wî de têr bê jî welakin mazal ino yanî rê pê qut bûne mero çê dibe bidiyê de ji zekatê. Û ibn sebîl ferîdeten min Allah wallahu alîmun hekîm. Îden evna ferîde ye, ferza ji Xwedê Teala ye ku Teyb baş e çima zekat? Zekat Xwedê Teala çima ferz kiriye? Taban asarê zekatê ser yanî însan bi xwe heye û asarên zekatê ser mujteme yanî timamî jî heye. Asarê zekatê sedeqat e bi şekil am û zekat em bêjin yanî ketiye ser zimanê me de bes zekat sedeqat gelek enwaê sedeqata hene ji xeyrî zekatê fe sedeqat bi şekil am asara wê ser ferd ser însan ino ewelen wî ji yanî ji buxlê em bêjin qesîsbûnê wî xelas dike. Însanin hene destê wî na nagerhê ku malê xwe bidê. Fewxtê ku zekat ferz e divê bidê. Xwedê Teala gotiye we men yuqa şuhha nefsîhî fe ulaîke humul muflîhûn. Fe ew kesê ku xwe ji wextê zekata xwe derdixin ke ino xwe ji wê qesîsbûnê ji wê buxlê xwe tahir dikin xwe paqij dikin. Çîrokek wilo weke terîf dibêje, dibê alimek ulemayê Şamê dibê rûniştî bû carekê ders da, dibê yek hat cemê gotiye de go ya şêx go malê min zekat li min ketiye û ez nikarim bidim. Go çima tu nikarî bidî? Go destê min lê nagerî. Subhanallah hinek hene nefsa wa wilo yanî bixul wilo nefsa wa xwariye. Yanî tiştek ji destê dernakeve. Ez dikim û nakim, ez nikarim zekat û ez zanim zekata Xwedê heqê Xwedê ketiye sikuran tu ez nikarim bidim. Ê got baş e ez çi ji min tê xwestin ma zal ma çi ji te re bikim? Got belê dikarê. Got çilo? Got tê siba. Tê ji bere du xortê wilo gelekî xurt wilo wilo bi zend û bend bin, edalat û qewîn bin. Ji ber ku ber werin min bigirin. Me bigirin û ez ê mifta qasê ji te re deynim deverekî, tê werê tê qasa vekî û tê meblex zekat li min daniye terefekî. Tê rajê pera û tê bibê û ev xort ber min neberdin ha. Ez nizanim pere ne yanî însan subhanallah ve innel insane li hubbil xeyrî leşedîd Xwedê gotiye însan gelekî yanî hubbil xeyr hubbil mal yanî dibê gelkî hij mal dikê fe ev na xuyayê gelekî yanî wî zêde kiribû ji hudûda derbas kiribû dibêje dibê şêx bilfi'l roja dî gotiye me zê bere xort min neberdin çi bibê çênabê min berdin min berdin wê meşakil çêbibê heta ku tu derkevê jî ber zû bi zû jî min neberdin yanî heta tu dûr kevê. Felmuhim dibê wela bilfi'l du xortê wilo qewîn bi xwe re birin bir ew gotinê de ku ewel çi wî bigirin gowa mifta qasê li wir e mifta qasê vekir wextê derî vekir evî xwest hicûm bikiyê de da xwe ê na xorta ew girtiye qase vekir dixwaze heriyê de hicûm bikê nefsayî na hemlênê çilo pirî wê çin dibê dîsa xorta neberda pere rahiştinê de birin Elmuhim nikarî kir û nekir nikarî rabû belişî sixêf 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 kirine şêx. Dê dêwê te diyê te û bavê te û sixêfa dike şêx. Şêx guh nedaye digot xelas mezal wilo merd mewdû dibe şêx xelas yanî bere. Elmuhim şêx got got wana ew zekiran digot ez mezê wî neberdin yanî were li têra min bide wê mişkilekî ji min re çêbike. Elmuhim dibê Heta dûr ketiye gihaya nêzîk zanin yanî giha nêzîka camiyê ew nêzîka mala xwe dibê ew berdane û elmûm roja dî hatiye ew nefsa wî ne hatiye cem şêx gotiye a niha ez mirtah bûm yanî piştî malê Xwedê ji malê min derket heqê Xwedê ez mirtah bûm. Fe subhanallah in zekat nefsa însan paqij dike. Weke Xwedê Teala gotiye, Wemen yuqa şuhha nefsî feulaike humul muflihûn. Ew in ê kesê Xwedê hijwa kirî. Ya di dua zekat yanî tedrîbek e. Wek me gotî ê ku yanî pêr nîne ew yanî nikarê bidê, zekat ferz e. Yanî hat ana meselen em bêjin di Remezanê de gelek tucarê me hene ez zanim ez nas dikim zekata xwe dihêline di Remezanê de. Çima? Dibê em dixwazin ino ucûr tê de ecir mudaaf in, ucûr tê de hemû mudaaf in. Fe zekata xwe maşallah yanî bilfiil jî xêratê ku di Remezanê de tên belakirin Salê hemikî ew xêrat nayên belakirin. Çi pere bin, çi sellatê xîzaî bin, çi musaedat bin, çi meselen ana va em ser kiswetil eyd yanî li ber eydê cilk û berkê eydê. Yanî subhanallah Remezan bilfiil Remezana xêrê ye. Deriyê xêrê tê de zehf in. Fe yanî tiştê ku em dilahizênin ino tucarê me, kesê dewlemend, kesê xwedî xwediyê pera pe ev malê xwe di Remezanê de sedaqata pir dikin. A dîtiye a siya yanî zekat ew sedaqat tebîrekî emelî ye ser şukra Xwedê Teala. Yanî te Tu yanî tu bi karê xwe tu dibêjê tu ne bes bi zimanê xwe wela Xwedê Teala pere dane min û qasa min dagirtiye û zêrê min hene û dolaratê min hene û perê min hene. Elhamdulillah. Elhamdulillah ne kafî ye. Zek şukra ser mal zekata wê te derxî. Sadaqata te jê derxî. Ev e şukra wê ne. Ema wela Xwedê pere dane min ez elhamdulillah wela Xwedê ser min de rijandiye. Ne kafî ye. Divê tu derxê, divê tu pera bidê. Adî jî Xwedê Teala dibêje, Dibê xuz min emwalihim sadaqatan tutahhiruhum we tuzekkîhim biha. Yanî tu wa paqij dikê û zekat me got ji nemaê ye yanî. Fe nefsa wî paqij dibe, nefsa wî geş dibe. Adî evna ser însan ema ser mujtema taban arîkariye ji feqîra re wed'ê meaşî ê ê mujtema tev da wek me gotî wextê ku têrê me temam malê xwe zekata xwe derxin ekîda wê haceta feqîra wê pêk werê feqîr namênin heger ku bi edalet Ema mişkile yanî çilo ye yanî ino cîhetek tenê nîne vî malî yanî wê rojê em divê salfekî wilo dilcivatekî yanî got ku edalet nîne yanî yanî hinek meselen wê sellek gihê we hinek jê deh selle digihine wana fe wilo yanî her însanek gorî haleta wî wextê ku dîrasat çêbû bana û her însanek yanî wê mujteme tev de wê muktefî bana wê mujteme kesî muhtac di mujteme de nedima. Ya dî me got ev zekat wê qedayê ser. Ev tesewul û ev evê ku digerihin û evê meşakilê ku çêdibin û di heta meşakilê diziyê û madiziyê ev zekat ser mujtema kefîl e ku ve qedayê ser veqa meşakilan bike. Taban Xwedê gotiye ve eqîmus salate ve atuz zekate ve rke'u ma'ar raki'in. Subhanallah daîmen Xwedê Teala bi bilmêjê re behsa zekatê dike. Daîmen. Eqîmus salate ve atuz zekate. Ellezîne yuqîmûne salate ve mîmma rezeknahum yunfîqûn. Ve daîmen ayetê mêjê illa Xwedê Teala zekatê Pê re werin ew amenû we amilû salîhatî we wê behsa sadaqata wê bikî. Fe taban enwaê zekatê gelek in yanî meselen zekata mal malê te heye tê zekata wê derxî. Zekata zêr li malê heye ne ji bo zînê bê divê zekata wê derkeve yanî zêdeyî heddê weke em bêjin zîne fahîşe yanî ino meselen gorî wêna sed gramî li xwe dikin. Mîsalen, ew ê ewê na 300 gram cemê heye. Ev na nebû ji zînê re. Ev manato ev îddîxar e. Xwedê Teala dibê, Wellezîne yeknîzûne zehebe welfidde febeşşirhum bi'ezabin elîm. Ew ê ku kenz dikin zêr û zîv bi mizgîniya ezab bidine wana. Fe çê nabê ew tiştê zêdeyî zînê bê divê zekata wê na derkevê. Zêr bê. Ev urûdê tîcarî meselen em bêjin bîdaat ew ev tiştê di mustewdeata de bê, di mehelata de bê, çi bê heme hesêb dibê, dibêj kom. Li vir nuqtek gelek muhim heye ez dixwazim bêjim ino gelek hene meselen malê xwe tenê hesêb dikin. Cuz'ek ji malê xwe hesêb dikin. Walla memelek wî heye dibê di vê memelê de meselen nîsab dernakeve. Nîsab qîmetê 85 gram zêr e meselen. Tê de nîne. Baş e. Meheleyî hene hesêb nake. Eqaratin hene ji bo firotê ne hesêb nake. Zêr heye li malê hesêb nake. Dolar û pere girêdayî hene di qasê de hesêb nake. Yanî tişkî bi wajev cuda dike. Mal ji kom tê hesêbê. Ji koma malê te çi hebe ji va enwaa timam têxê ser hevdû de ew zekat zirû. Mûsimê te hatiye welew te hê perê wê jî nestande bes tê hesêb bikê. Zekat zirû ew thimar zekata usûl e. Meselen hinek hene eqaratin we sabit hene didine îcar. Ew meselen daye ber firotinê ji bo tîcaretê. Evna heme zekat. Ew meselen însanek heye eshumê wî hene. Eshumê wî di meşarîa de hene ew meselen di binûkê îslamî de îstismarata dike. Ev jî divê zekata wana derxê. Ew jî ji zekat, zekata hinek ulema gotiye heta ratib. Ratibê însan, taban wek kêlîka dî me got, ne zekata yanî me ratibê muwesfê me yê îro feqîr o, ew miskîn e yanî ew mihtacî zekatê û mihtacî sedeqata ye, heta em herin em zekatê ji malî derxin na. Yanî hinek hene meselen ratibê wan gelek in meselen hinek hene bi munezemata re dişixulin. Ratibê we hezar dolar, nêzîka hezar dolar, zêdeyî hezar dolarî distênin. Fe taban ulemayê fiqih dibêjin, ulemayê me yê şerîetê ê esr dibêjin, dibê ew însan bi îtîbar malî nakeve ser hevdû de. Meselen vê heyvê hezar dolar stand, heyva duwa hezar, yanî ne wele taliya salê wê bibê 12,000 cemê, wê hesêb bikê zekata 12,000 dolar çiqas heye wê derxê. Na. Her meh, her meh zekata wê çiqas heye, serê sedî di do û nîv wê derxê. A pera serê sedî do û nîv wê derxê. Emma zekata zîraetê taban ew ne rengek dî ye, ew serê sedî deh e wextê ku ne seqî bê, emma zeqî bê serê sedî pênc e ji ber ku mesarîf hene. Teyb baş e yek bêje sîda ew ê ku misteheq kî ne? Musteheq, weke me gotî, Xwedê Teala di Quranê de dan xuyakirin ku el-fuqara wel-mesakîn. Me hemû jî me gotin ev yanî tarîfatê wan e. Ê kar ser dikin, ê ku nû ketine Îslamê de, ê di zindana de, ê deyndar bê, ê ku fî sebîlillah, ibn-i sebîl, ew ê ku rê pê qut bûne. Ev timam ê zekatê ferz bin çênabê tu bidê illa van kesa. Yanî yek bêje wella misem birayê min heye bes birayî ne musteheq. Yanî wê rojê yekî got wella me zekat bir şinkara got bi Xwedê em li me naçê jî lê girtin. Ê tayîb baş e wextê li te naçê tu dibê li min naçê û te girt yanî. Zekata wî însanî ma di sukura wî de ji ber ku negihande musteheqa. Fe divê bigihênê însanê musteheq. Pirsek birayê me Ayaz Ayaz Alî dibê عندي بيت بغير بلد عامل وقفة على روح أبوي لازم أدفع زكاته؟ Wextê ku ne ji bo tîcaretê ye ji bo firotinê ye zekat ser ser nîne. Te kiriye weqf heger tu bi xêra xwe tu dê hineka te hinek xistinê de zekat zekat ser te nîne. Emma kengî zekat ser te heye wextê ku te erdand ji tîcaretê re ji firotinê re û te pereyê standin tê zekata wêne derxê serê sedî dîse do nîv. Teyb baş e ew însanê ku ne musteheqê zekatê kî ne dibê ew însanê têr e yanî pêr heye û karê meîşeta xwe bike û bi rehetî jî. Ana me got hinek hene erê bar heye bes wellahî muhtac e. Yanî nikare yanî mesarîfa û nalehqênê. Ev na lê diçe emma ew ê ku têr e yanî weke dibê mirtahe madîyen weke dibêjin ew na lê naçe. Êdî jî usûl û furû'ê însan yanî dêwbavê te û Kalikê te û ewna çiqa banî de herê û furû'ê te yanî zarokê te û zarwê zarokê te û bi xwar de. Ev esil wana naçe. Ulema gotiye li wana naçe. We illa her yekê ku zekata xwe bide zarwê xwe wê wê kî bide feqîra. Ji feqîra re behr namênê. Ê xeyrî ê ku li wan naçe jî însanê ne misilman bê. Yanî feqîrê me ewlatir in. Em bidin feqîrê xwe, wext me zal feqîrê misilmana hene em bidin feqîrê misilmana. Kengî feqîrê misilmana neman hingî em ê bifikirin feqîrê xeyrî misilmana ka em ê çilo bidin wana. Ema me zal feqîrê misilmana hene çênabê herê ji xeyrî wana re. Xwedê Teala got, Pêxember got aleyhî selatû weselam, E'limhum enne Allahe qed iftarada sadaqaten Tu'xezu min exniyaihim yanî ji têrê misilmana we tureddu ala fuqaraihim diçe ji têrê ji feqîrê misilmana re. Fedla sedeqata gelek heye gelî bira em wilo em nêzîkî dawiya xeleka xwe dibin. Xwedê Teala gotiye sifatê muhsina innehum kanu qeble zalike muhsinîn kanu qelîlen minel leylî ma yehceûn we bil esharî hum yestexfirûn we fî emwalîhim heqqun lissaîlî wel mehrûm. Ev sifatê kesên baş e Xwedê Teala wesfê wa daye. Xwedê Teala dibêje wema enfeqtum min nefeqetin ew wema enfeqtum min şey'in fehuwe yuxlifuh we huwe xeyrur raziqîn. Xwedê Teala dibê, Men zellezî yuqridullaha qerdan hesenan feyudaifehu leh. Pêxemberê me gotiye aleyhî selatu weselam, Ittequn nara welew bişeqqi temre. Yanî xwe ji agirê cehenemê bikirin welew bişeqqi temre. Yanî qetek xurme bê, la tuheqqir minel ma'rûfî şey'a. Çiqasî qencî piçûçik bê wilo piçûk ne lê nemeyzêne. Tu nizanî. Rubbe dirhamin sebeqa elfe dirham. Yanî belkî însanek bi îxlas bi rastî dirhemekî bidê çêtir e ji hezar dirhemî. Wehekeza. Fe yanî fedla sedeqê gelek heye welakin wilo em têne dawiya xeleka xwe îro. Hêviya me ji Xwedê Teala ye. Xwedê Teala rehmê bide bike dilê têrê me de ku rehmê bi feqîra bibin û sedeqata derxin û zekata malê xwe derxin. Û teban em dîsa em dibêjin Gelek hene tuccar ê têr texsîr nakin, em bêjin Xwedê Teala xêra wan mezin bike û Xwedê Teala bereketê bike malê wan de. Zanibin her rojekî du melaîket paya dibin, melaîketek dibêje Allahümme a'tî munfiqen xelefa, Ya Reb çiyekî înfaqê bike tu xelefê lê vegerênê, yê dî dibêje Allahümme a'tî mumsîken telefa, ê ku malê xwe bigirê û destî lê negerê Malî bi herê ber telafê we sallallahu ala Muhammedin nebiyil ummî we ala alîhi we sahbîhi we sellem welhamdulillahî rabbil alemîn wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.